The United States and other nations have pursued patient and honorable efforts to disarm the Iraqi regime without war. Piştî 48 demjimêran ji vê gotara gef a mêza George Bush serokê berê Emrîka pê de 23 Adara sala 2003 Emrîka û hevpeymanên wê êrişên serbazî kirine ser Iraqê û piştî kêmtirê ji sê hefteyan desthilata 35 saliya Be'siyan dawî hat û Saddam Husên jî xwe veşart. Destpêkê Iraqî geşbîn bûn û aheng gêran û hêviya wan ew bû bê çespandina demokratiyetê li welatê xwe de. Lê ahenga wan heyamekê gelek venekêşa û heyamekê kurt vekêşa. Çunku dîv de pêleka dawînehatiya milmilana siyasî û şerê tayîfî û piştguhxistina pêkhatên suneyan û pişt re şerê dijî DAIŞ cihê xwe girt. Lê wî demî û heya niha lehya xwînreştinê lê jêr her nave û nîşanekî bîtin berdewam e û bi axaftina dost û dijminan asayîşa niha Iraqê hevberkirin beriya destpêkirina proseya serbazî ne binecihtir e û xwîn zetir tête reştin. Sedema serekî ya proseya serbazî jî ku 35 welatan piştevanî lê kir, tometbarkirina hikûmeta Iraqê bû bi wê yekê ku xwedan çekê komkujî ye û li pişkînerên navdewletî diveşirîtin. Lê ji bilî wê yekê ku heya niha çi care çek nehatiye dîtin, Emrîka û Brîtanya û Îspanya ku bangeşe bo şerê Iraqê dikir, dan bi wê yekê dan ku tomet li ser binaxeya zanyarên hewalgiriyê nedurust çavkanî wergirtîne. Şerî, zortirîn qurbaniyên sivîl di dîroka Iraqê de û mêjûya artêşa Emrîka de, piştî şerê Vîetnamê li pey xwe anî. Bi awayekî bi dirêjiya her salên mana wan hêzan di Iraqê de, nêzîkî 4500 serbazên Emrîkî hatin kuştin ku piraniya wan jî di şerê Felûce de bûn. Nêzîkî 32 hezarên din jî birîndar bûn û xerciya Emrîka jî di wî şerî de milyaraha dolar bûn. Ziyanên caniyên Iraqê jî bi sedan hezaran bûn û ew ên ku di navxwe û derveyê Iraqê de heya niha aware bûyîn bi milyonahan kes in. Jêrxana Iraqê jî dehan sal dixwaze heya ku bi kêmî bo wê rewşê vegere ku beriya hewên serbaziyên Emrîka û hevpeymanên wê bêhne kirin ser Iraqê. Piştî derbasbûna 14 salan bi ser wê bûyerê, hêşta şer berdewam e û di niha de hêzên Iraqî di girantirîn rûbirûbûn de ne li gel çekdarên DAIŞ'ê ku beriya du salan Bexda paytext ê xistbû jêr gefan ku bi axiftina çavdêran dirustbûna DAIŞ derencamê wî şerî ye ku di sala 2003 an de beramber Iraqê hatiye kirin. Zêdebarî wê yekê gelê Iraqê çi asûyek bêdawîhatin bi milmilana siyasî û taîfî û bêkariyê û nehêlana gandaliyê nîne, zebarî encamdana çendîn xwenîşandanan li Bexda û bajarên din ê Iraqê û ew hemû sozên aliyên berpirs dayîna hewlatên Iraqê heya niha jî milmilan berdewam in.